Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Îro çendê Remezanê 16? Şazdehê meha Remezanê ji sala 1440 piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam got 21ê meha Gulanê ji sala 2019 roja Sêşemê li gundê Xelîla piştî nîvroyê em vê dersa he dixwênin ji sûretê Maîda ayet 65 heta 70. Bismillahirrahmanirrahim. Welew enne ehlel kîtabî amenû. Heke ehlê kîtaba, xwedî kîtab, ku Yehûdî ji Xuda hin, îman û bawerî bi Muhammed bi pêxemberê dawiyê anîbana û we îtteqew û xwe biparêzin ji kufrê, xwe ji kufrê dûr bikin, heger van ehlul kîtaba yanî ev Yehûdî ji Xuda îmanê bênin. Baweriyê bênin. Îdî baweriyê wê bi çi bênin? Tamam baweriya we bi Xuda heye, lê divê ku îdî baweriya we bi vê pêxemberê dawiyê û bi vê kitaba dawiyê hebe. Wetteqew û xwe ji wê kufrê biparêzin. Eger vane wilo bikin, lekefferna anhum seyyiatihim em ê gunehê wan kefaret bikin, em ê efû bikin. Weleedxelnahum cennatin neîm Û em ê wan têxine baxçene xwedî ni'met, wan cennetu'n-ne'îm, yanî wan cennetê ku ni'met tê de hene xwedî ni'met in. Û dîsa, Welew ennehum, heger van ehlûkîtaba, eqamû't-tewrate wel-încîl, Tewrat û Încîla xwe îqame bikin, yanî Ehkamê wê pêk bênin. Got çi ya? Bil-emelî bîma fîhîma. Tiştê ku tê de ne pê emel bikin. Got çi ya? Di Tewrat û Încîlê de Xwe Teala gotiye îmanê bi pêxemberê min ê axirzeman bi Muhammed bênin. Wexta ku îmanê bi Muhammed neyênin, eva weke ku Tewrata xwe, Încîla xwe pê emel nekiribin, weke îqame nekiribin, ava nekiribin, Tewrata xwe binpê kiribin. Heke bira bê emel pey Tewratê ne emel pey Încîlê ne. Heke bira rast biya Tewratê dike ê ew Tewrat emir dike dibê îmanê bi Muhammed bêne. Ew Încîl emir dike dibê îmanê bi Muhammed bêne. Di wir de wesf û nîşanê Muhammed hemû gotina û hê û zemanê pêxember de jî wan alimê Fillah û Yehûdiya wesf û nîşanê Muhammed de dîtin di kitaba xwe de. Hê bi timametî ew Tewrat û Încîl tehrîf nebûbû, pê nehatibû lîstin, xira nebûbû. Eger vana Tewrat û Încîla xwe îqame bikin û biya wê bikin û we ma unzîle îleyhim û wî tiştê ku nazilî wa bûya min Rabbihim ji teref Rabbê wan ve tiştê ku ji wan re hatiye nazilkirin ji wan kîtaban. Heger vana wilo bikin li ekelû wê bixwin min fewqihim ser xwe re jî we min tehtî erculihim. Yanî. Mane wê çi ye? Wê Xwe Teala rizq li ser wa fereh bike û ji her alî ve wê rizq bi ser wa de birjêne. Minhum ji wan ehlû kîtaba ummetun muqtesidetun cemaetek heye emel bi Tewrat û Încîla xwe dikin. Te'melu bî got kîn in? Ew Yehûdî fileyê ku îman bi pêxember anîbûn. Weke Abdullayê kurê Selam û hevalê xwe ji Yehûdiya bûn, avana Emel bi Tewratê kirin. Lê we kesîrun minhum, gelek ji wana jî, sa'a ma ye'melûn, pîs e ew tiştê ku dikin. Ku çi dikin? Îmanê bi Muhammed nayênin û wê Tewrata xwe pêk nayênin, îqame nakin, biya wê nakin, ev tiştekî pîs e. Ya eyyuhel Resûlu, Naxwe em li vê derê îdî ev xwe tane behsa ehlû kîtaba dike, Yehûdî fila dike. Ka îdî xwe tane çima behsa wa dike dibê ku heger evane halo bikin Tewrat û Încîla xwe îqame bikin yanî pê emel bikin dibê em ê em ê çi ji wa bikin? Cennete Wê Ser û ser xwe re û bin xwe re. Wê bixwin. Yanî em ê rizqê xwe bidine wana. Ev xwe tala yanî îdî ku em jî Quranê îdî alimê îslamê jî misliman jî ku bê Qurana xwe pê emel bikin. Xwe tala bê em ê vê bereketê bi ser wa de jî em ê birjênin. Îdî emelkirina bi Quranê bi hemû deverê wê ye. Weke va Yehûdî û Filaha bi tiştine Tewrat û Încîla xwe emel dikirin lê belê yek mesela tenê pê emel nedikirin. Ha ku te bi wê emel nekir weke ku te mesela vanî alimê Yehûdî û Filaha Bi mesela Muhammed tenê got di Tewratê de, di Încîlê de Xwedê ji wan re gotibû nê îmanê bi Muhammed bên. Ha ew wesfê Muhammed tenê diveşartin, ew înkar dikirin, ew ji xelkê re nedigotin, ê weke ku hemû înkar kiribin. Naxwe ku em jî ayetên Quranê hina veşêrin, em nebêjin eşkere nekin weke ku me Quran hemû me pê emel nekiribê, me eşkere nekiribê. Niha jî em hûn in alimê Îslamê. Alimê Muslimana Alimê Muslimana zehf in lê belê hemû ayetê Quranê li hemû devera nabêjin, newêrin bêjin, nikarin bêjin. Ji tirsa, ji tirsa ku wê belakek were serê wan, zerareke dinyewî yan ji tirsa ku wê menfîetek ji destê wan here, gelek ayeta diveşêrin. Eyn weke alimê Yehûdî filaha gelek ayeta diveşêrin weke ku Quran hemû Veşartibin. Weke na ev telefon. Batarya wê derxin, hemû tiştê wê timam e. Batarya derxin kêr ne. Yan batarya wê bila li cêbê sîm qertê wê derxin dîsa telefon kêr tiştekî ne. Ya hemû deverê wê timam. Mîkrofona wê dera ku deng diçê û deng jê tê. Wê dê xira bika lê dîsa bi kêr tiştekî nayê. Yanî te kîjan parçeyê wê te kêm kir seqetî dikevî de. Divê ku ev telefon heta tê îstîfadê jê bibînê parçeyê wê hemû divê ku hebe. Xwedê jî Quran şiyandiye divê ku Quran hemû were gotin. Ayeteke tenê jî herfeke tenê jî newê gotin Weke ku Quran hemû nehatê gotin seqet dimîne. Ha. Elo manê em Misliman çima îro di vî halî de ne? Milyar du milyar nifûsa Mislimanê dinyayê heye û 7 milyon 5 milyon Yehûdiyê dinyayê mezinatiyê li dinyayê dikin û heft û du milyar Misliman weke kifka ku li ser avê ketine. Weke wa wextê ku lehî radibe û qirşik û mirşik û Çok mopa li ber xwe dibe û beredayê kefika kêrî tiştekî nayê. Em mislimanê dinyayê du milyar misliman hene çima weke wê kefika ku wa qirşik û mirşikê darik û markê pûçê ku li ber lehiyê ser lehiyê dikevin çima weke wê ne? Ê bela ku em viya Quranê nakin. Gelek ayetê Quranê em nabêjin, eşkere nakin. Ji xwe em ne di bîra me de ne jî. Em nabêjin. Yek ji wa çi ye ew ayetê ku me derbas kir. Got bêje hakimiyet ji Xwedê tenê re ye. Got bê Yehûdî filaha nekine mezin û dostê xwe, nekine serokê xwe. Heta ku neçine pey dînê we ew ji we razî nabin. Ti carî xêra we naxwazin. Bi ware cîhadê bikin. Li hember we sert bin. Ê van ayeta em nabêjin. Em pê emel nakin, em jî di vî halî de ne. Ya eyuhel resûlû, hey Resûl, yani ya Muhammed, belliğ ma unzile ileyke min rabbike, tişta ku ji cem Rabbê te ji te re nazil bûye teblîx bike. Bê ji cem Rabbê te çi me ji te re şiyandiye, wê tiştî bigihênê de. Ti tiştî jê neveşêre. Wela tektum şeyen minhu xewfen en tenale bî mekruhin. Ji tirsa ku wê belakek ê serê te, nexweşîkek werê serê te ji wê tirsê ji ber wê yekê tiştekî ji Quranê neveşêre. Aha. Eva ev ayet Xwedê Teala ji pêxember re dibêje yanî ji me re jî dibêje. Em jî divê ku em çi bikin? Tişta ku Xwedê şiyandiye hemû gem teblîx bikin. Ayetê Quranê hemû li hemû devera divê ku em bêjin. Wextê ku em bêjin, em nebêjin, îdî dewama ayetê, We în lem tef'el ya Muhammed, heger cemî'ê tevekê tiştê ku me ji te re nazil kirî ku tu wana eşkere nekê, fema bellexte rîsaletehu, naxwe te rîsaleta Xwedê, te resûltiya wî, te mesaja wî, Te teblîx nekiriye. Lewra li'enne kitmana ba'diha veşartina hinekî weke veşartina hemûkî ye. Xwe Teala di vê ayetê de ji kê re dibêje? Ji Resûl re dibêje, Ya Resûl! Tişta ku ji dem Rebbê te nazil bû hemûkî teblîx bike. Ti tiştî jê neveşêre. Heke tu wilo nekê, naxwe te wezîfa xwe pêk nanî. Ê niha Resûl neyî sax e. Ê naxwe êdî ayetê Quranê êdî bila nebûne teblîx kirin. Na, êdî pêxember dibêje çi? Dibê El ulema weresetul enbiyayê. Pêxember nabêje alim warisê pêxemberan e. Ê pêxember ne li ne li heyatê ye. Pêxember ne sax e. Ev 1400 sal e pêxember wefat kiriye. Ne wilo? Ê pêxember êdî bi şûn xwe ve hinek waris hiştine. Gotiye kî warisê min e? Warisê min yanî alim in. Alim warisê min in mana wî çi ye? Bê heta ez ê li heyatê bim min çi dikir? Min ji dînê îslamê re min çi wezîfe dikir? Êdî di pey min re hûn ê wa bikin. Ê yek ji wan wezîfa jî ev e. Weke ku ev ayet ji alima re bêje, gelî alima, hûn warisê pêxember in. Pêxem min ji Resûl re gotiye bila ayetê min hemû eşkere bike neveşêrê. Ê niha êdî hûn warisê wî ne, divê ku gelî alima, gelî şêxa, gelî mela, gelî profesora, gelî îlahiyatçiya, gelî Muallimê Quran Qursiyê, gelî Diyanet Reîsî, gelî şêx û alimê giregirê mislimanan ên ku fetwaya didin. Hûn divê alim her tim em pesnê xwe didin. Hûn divê el ulema weresetun enbiya. Her tim hûn pesnê xwe didin. Hûn xwe dikine waris. Wekî ku tu warisî kerem ke. Divê ku na xwe tiştê ku Resûl kirî tu jî bikî. Ne tu warisê pêxemberî hema got li pêşa cemaetê nimêj bike. Pêxember nimêj kirî em jî em ê nimêj bikin. Pêxember filan kes elimandiye destnimêjê ez jî wî elimandiye destnimêjê. Wî elimandiye sinetê terawîh, sinetê duha ez jî ez ê wî elimên me wa. Wî elimandiye sîwakê ez jî wî elimên me sîwakê. Ez di va tişta de waris im. Na, ma pêxember ev tişt tenê kirine. Tu ne di vê tiştî tenê de waris î. Di hemû tiştê ku pêxember gotiye di cîhadê de jî tu waris î. Di teblîgata hemû ayeta de jî tu waris î. Di li hember zalimî tu gotina heqiyê bêjî di wir de jî bibe waris. Pêxember aleyhisselatu vesselam li hember zalima gotina heqiyê digot, 13 salê ku li Mekkê hê ma, erê şer nekir, hê Xwedê destûra wî yê cîhadê nedabû, lê ma qey di wî 13 salê dewra Mekkehê de pêxember devtavê te dînê muşrika an no? Devtavê te wan. Devtavê te pût û senemê wan, belê devtavê te. Erê pûtê wan neşikand, hê Xwedê hingî emrê cîhadê nekiribû. Erê wan re herb nedikir. Lê devtavê te dînê bav û kalê wan e. Digot hûn û bav û kalê xwe hûn ê li ser riya xelet in. Devtavê te dînê şirkê. Ê naxwe em jî em ê niha erê belkî ji qeweta me nayê em jî pûta bişkênin weke bavê me Îbrahîm weke Pêxember aleyhisselatu weselam got di heca xatira de di fetha Mekkeyê de ew 360 heb pûtê di nava Kabê û li derdora Kabê şikandin. Qeweta me erê belkî bi şikandina wan pûta nakeve. Pêxember neşikand heta dewra Mekkeyê erê wan neşikand. Lê heta hingî dev tavête wan e. Ê tu jî kerem ke bêje. Dev bavêje kufrê, dev bavêje şirkê. Lê qeweta te pê nekeve tu rakê, temam niha raneke. Êdî gava me halo dibêjin gelek mala ji me re dibêjin yaw dibê ne pêxember dibê pêxember aleyhisselatu vesselam dibê ma ka dewra Mekkê de dibê ma pût şikandine serçava me negotiye pûta bişkêne. Pût nedişkan lê deftavê te pûta. Deftavê te dînê şirkê. Ev jî niha halê hazir qanûnê xeyrî îslamî. Qeweta te nîne tu wa qanûna rakê tamam. Me negotiye rake. Ama te bavêje bê vana qanûnê kufrê ne. Bê înil hukmu illa lillah bê hakimê dije Allah tenê rê mana la ilahe illallah tenê bêje. Muşrikê Mekkeyê çima zulm û eziyet li pêxember û û ashabiyê wî dikirin? Ji bo ku mana la ilahe illallah digotin. Mana la ilahe illallah çi ye? Em ji Allah pê ve ti kesî dî mezinatî ji xwe re qebûl nakin. Em qanûnê Allah pê ve ti qanûnê dî qebûl nakin. Îro halê hazir yê ku dawa îlahtiyê dikin kî ne? Evanê got bê demokrasî, evanê got bê layîqlik, bila dîn eleqa xwe bi me neyne. Em çi bikin esil em in, bila dîn eleqa xwe me neyne. Lê ew bi xwe eleqa xwe ji dîn tênin. Dibê demokrasî. Demokrasî çi ye? Dibê hakimiyet ji milet re ye. Ê Xwedê dibêje înil hukmu illa lillahî. Hakimiyet ji Allah tenê re ye. Dînê demokrasî dibêje dibê hakimiyet ji milet re ye. Ê bêje bê bê demokrasî kufr e. Tamam tu nikarî demokrasiyê rakê. Ê bêje bê kufr e. Ma tu nikarî wê jî bêjî. Wê eziyet li te helbet li te bibe. Ma qey 13 salê Medînê de li Mekkeyê qey eziyet li pêxember û Bilalê Hebeşî û Emmar û Yasir qey nedibûn? Qey em ji wa çêtir in? Ê eziyet li wa bû. Bila eziyet li te jî bibe. Hepsa hepis, kuştina kuştin, îşkence îşkence, zîndan zîndan, çi dibe bila bibe. Qey tu ji wa neçêtir î? Dibê em alim warisê pêxemberan e. Ne di xweşiyê tenê de tu warisî. Di zehmetiyê de jî, di cîhadê de jî. Pêxember aleyhissalatu vesselam emrê wî hemû di cîhada, di meydana herbê de derbas bûye. Ya wî dem nabe heyra kerem ka ew ziravê te nînin, ew cesaretê te nînin bê were meydana herbê cîhadê bike. Qene hemen mala xwe bêje bê cîhad heye. Tu newêrî ayetê cîhadê bêjî. Em newêrin bêjin. Ayetê cîhadê ji tirsa ku xelk ji îslamê wê bê wela ha îslamê de kuştin heye em wa ayetê cîhadê em tewîl dikin. Ya eşkere eşkere xwe teala bê cîhadê bikin. Bê çilo dibêje eqîmû selat û atû zekat. Bê çawa dibê li mêj bikin zekatê bidin. Eynî wilo eşkere eşkere bi sedcara jî bê cîhadê bikin. Dibê ya eyyuhen nebiyyu cahidul kuffar wel munafiqîn. Dibê bi kafir û munafiqan re cîhadê bike. Wegluz aleyhim. Û ji wan re hişk be. Sert be. Dijwar be. Û ya ayetê cîhadê zehf. Ê wa ayetan bêjin. Wallahu ya'simuke minen nas. Wê Xwedê Teala te ji insana biparêze ya Muhammed. Yanî nahêlin ku te nahêlin ku te bikujin. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam her tim piştî vê ayetê re dihate muhafazakirin heta nezelet feqale insarifu heta beriya vê ayetê ashabiya nobeta Pêxember digirt. Ji bo ku muşrik nebûn derbeke lê nedin. Piştî vê re êdî Pêxember aleyhisselam got temam got êdî xwe bidin alîkî lewra Xwedê min muhafaze kiriye. Xwedê Teala min muhafaze dike nahêlê kafir werin derbekê li min bidin. Inna Allah la yehdi l-qewmel kafirin. Xwedê Teala qewmê kafir hîdayet nake. Belê. Qul tu bêje ya ehlel kîtabî, ya Muhammed ji ehl kîtaba re bêje. Ê niha Muhammed neyê hazir e ku ji ehl kîtaba re vî tiştî bêje. Ê gelî alimê waris, gelî alimê gon bê em warisê pêxember in. Ê dahê dî wî jî ji ehl kîtaba re vê bêje. Lestum ala şey'in. Gelî ehl kîtaba, gelî fillah û yehûdiya, gelî Avropa, gelî Amerîka, gelî Îsraîl. Hûn ne li ser ti tiştî ne. Hûn ne li ser heqiyê ne. Dînê we ne ti dîn e. Heta tuqîmû Tewrate wel Încîle, heta ku hûn Tewrat û Încîlê îqame nekin, got çi ye? Hûn pê emel bikin, got ew wesf û nîşaneyê Muhammed tê de hûn viya we bikin, Wa ma unzîle îleykum min Rabbîkum, wî tiştê ku ji cem Rabbê we ji we re nazil bûa, hûn pê emel bikin. Ha ew jî çi ye? Got îmanê hûn bi min bênin, îmanê bi Muhammed bênin. Û we leyezîdenne kesîren minhum. Wê li gelekê ji wana zêde bike, ma unzile îleyke min rabbîke, ev ayetê ku ji cem Rabbê te ji te re nazil bûne, wê li wana zêde bike, tuxyanen we kufren, ev ayet, ev Quran, wê li geleka ji wana tuxyan û kufrê wê zêde bike. Çima? Ji bo ku înkara her ayeteke ku tê, înkara wê ayetê dikin, li ber radibin, henekê xwe pê dikin, eva her carê kufra wan zêde dibe. Naxwe ev Quran kufra hineka jî zêde dike. Kufra kê zêde dike? Kufra kafira zêde dike. Ê gava te ayetê Quranê, her ayeteke Quranê got te ji van kafira re te got henekê xwe pê kirin, eva kufra wan zêde bû. Te ji van ehlê ateîsta re, kafira re, muşrika re, demokrata re, sosyalîsta, komunîsta re, Tê bêjê Quran vî tiştî gotiye dibê na ya dibê halo saçma sapan eynî wilo dibêjin ya dibê ava kufra wa zêde ew ayet înkar kirin ava kufra ke wa zêde bû tê ayeteke dî bêjê tê bê di îslamê de ev tişt jî heram e nalo ava dîsa kufra wa zêde bû tê ayeteke dî bêjê îslam halo emir kiriye ê bê de here lo Her carê wê înkara wê bikin ava kufra wan zêde bû. Yekî gotiya Seydam Camii alimleri senin gibi laikliğe küfre dil uzatıyor hatta Allah'ın ayetlerini dinini yasaklarcasına saklıyorlar. Bunlar için bir şey söylemeni rica ediyorum. Allah'ın dinini korkarak söyleyemeyenler için ne diyeceksin? Özellikle cami hocalarına karşılıyor mu? Ji xwe niha ev ayet behsa wa dibin. Em em behsa ji xwe em behsa alima dikin. Alimê Îslamê. Got Xwe Teala ji Resûl re dibêje çi dibe ya Resûl tiştê ku ji te re nazil bû eşkere bike. Û van alimê Yehûdiya Xwe Teala her tim behsa wan bi nebaşî dike dibê çi? Dibê ayetê Xwedê diveşartin. Ê ne got Tewrat û Încîla xwe hemû diveşartin. Çend nuqte diveşartin. Yek jê wesfê Muhammed û ew ayeta ricmê. Yanî yek du du mesele diveşartin. Ya muhîm jî wesfê Muhammed diveşartin. Ê ev tenê diveşartin Xwe Teala gotin çi? Xwe Teala ji wan re got ku hûn ayetê Xwedê diveşêrin, ava we ayeta Xwedê we firot di bedêla hindik malê dinyayê de we firotin çi malê dinyayê? Erê. Na xwe got bê Tewrat hemû diveşartin na. Û bi sebeb vê veşartina we, bi sebeb vê veşartina we jî dibe sebebê ku êdî însan misliman nabin û men'a wa ji dînê Xwedê dikin. Ê dibe piştî ku alimê me, ev Yehûdî filan dibe piştî ku alimê me û îmanê bi Muhammed nayênin, wesfê Muhammed ji me re nabêjin, ê na xwe qey Muhammed ne pêxember e. Ava bêdengiya va alimê Yehûdiya dibû sebebê ku miletê wa yî nezan î nexwendevan jî îman bi Muhammed netanî. Haydî, alimê Îslamê jî, şêx û melayê mislimanan jî, profesor û bêkîna îlahiyatçiyê mislimanan jî li va televîzyona û li va mekteba û li va devera û li va camiya û li va konferansa û û weaza dikin û dikin û dikin ê hinek ayeta nabêjin ê wextê ku hinek ayet negotin milet jî dibê piştî ku negot negot milet pê heja wa jê çênabê dibê sebê ku êdî milet kufrê qebûl bike gelek tiştê tersî îslamê bê qey temam ev jî ji îslamê na kî dibê sebebê vî tiştî bêdengiya alima ê dibê ku em eşkere bikin Wala tiştek bi me çênabe hinceta xwe li têne. Bi me tenê safî nabe. Yan em bêjin wê belakekê serê me. Me ji qedro bavêjin. Ez ji te re bêjim menfîetekê ji destê me çê. Hebs û zîndan ne li pêşiya me ne. Ev e yanî. Yekî gotiye Kurdistan qurulsa Orta Doğuda ölümler durur mu? Na, ne wilo ye. Kurdistan jî ava bibe. Çend dewletê ereba hene. Erebîstan, pêncih Erebîstan ava bûne. Di nav Erebîstana de huzûr û edalet, xweşî heye? Na. Tirkîstan, deh, 15 Tirkîstan ava bûne. Di wa Tirkîstana de xweşî çêbû na. Kurdistan jî ava bêeynî ye. Heta ku Îslam ava nebe, heta ku Îslam nebe hakim, kes nagihê heqê xwe. Qey vanê ku niha dewletê wa hena a di xweşiyê de na, di rehetiyê de na, gihane heqê xwe. Na, negihane heqê xwe. Dîsa di bin hukmê kafira Ewropa, Amerîka û Îsraîl de ne. Erê bi nazar kurmanca va tiştikî wa weke dil pê wa belkî zêdeyî ê kurmanca na lê ew jî na bi serê xwe ne huzûr û xweşî na wa de jî nîna. Heta ku îslam ava nebe Quran qanûna Xwedê nebe hakim Ti însan huzûrê nabînî, ti milet nagihê hiqûqê xwe. Got tirk bixwazin bigihê heqê xwe, kurmanc bixwazin bigihêne heqê xwe, ereb bixwazin bigihêne heqê xwe. Huzûr û xweşî di welatê mislimanan de çêbibe, divê ku ewil misliman Quranê vegerin. Xwe ji binê NATOa Amerîka û Îsraîl derxin û cîhadê bi Amerîka û Îsraîl re bi misliman hemû bibine yek. Kurmanc, Tirk, Ereb, Faris bê kî ne? Ev miletê ku dibê em misliman in. Hemû xwe bikine yek û li hember kafira cîhad û herbê bikin. Ew nebe ez kurmanc im, ez tirk im, ez ereb im, ez azerî me, ez boşnaqî me, ez filan im, ez bêvan im. Hemû xwe bikine yek, Musliman yek bibine yek millet, di bin beyreqa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah de bibine yek. Ew nebe milletê min, ew bê min, ew bê min, wilo nekin, hemû di bin beyreqa Îslamê, di bin beyreqa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah de bila bibine yek. Anayasa me Quran, em ê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê em ê bavêjin û em ê bi Amerîka û Îsraîl em ê cîhadê bikin. A hingî Wê her kes bigihê heqê xwe, ha hingî wê îslam hakim bê, îdî hingî edalet wê di nav kafira de jî çêbê. Û edalet wê nav misilman de jî çêbê û wê xweşî çêbê kafir nikarin wan fitne û fesadiyê nav me de rakin. Lê heta ku îslam nebe hakim wê wiha li berdewam bibe. Kurdistan jî çêbibe dîsa Kurdistan weka Kurdistan yê bê weka Tirkistanê yê bê weka Erebistanê. Yê bê weka Afganistanê, yê bê weka Pakistanê. Hemû mileta Pakistan, Qirgizistan, Turkmenistan, çi navê din? Erebistan, Gurcistan. Gurcistan. Her yekî ya xwe çêkirine. Ka di nava de çi heye? Ê Kurd jî Kurdistanê çêkin dîsa eynî. Heta ku Îslam çênebe çare nîne. Divê ku Îslam bibe hakim. Ev e. Fela te'es. Kurdistan ava bê jî wê di bin kontrola kê de bê? Ana Erebistana heye di bin kontrola Amerîka û Îsraîl de no? Pêncih dewletê Ereba hene hemû her qiralekî wê her pa mezinekî Ereba ne di bin destê Amerîka de weke walî û qaymeqamilqa Amerîka û Îsraîl de. Her di qiralekî Ereba tu dibê ne mezinê dewleta xwe ye waliyê Amerîka ye. Walîkî Amerîka ye qaymeqamekî wê dirê li ser wê dewletkê ye. Hemû dewletê Ortadoxiyê ên Rojhilata Navîn mezinê wan e weke walîkî Amerîka ye. Gava Kurdistan jî ava bê dîsa mezinê Kurdistanê wê di bin kontrola Amerîka û Îsraîl de bê. Weke walîlîka Amerîka û Îsraîl bê. Dîsa wê Amerîka û Îsraîl fitne û fesadî têxê wir de. Dîsa çênabê. Çare Îslam e û xilas. Naxwe ya Muhammed fela te'se alel qewmil kafirîn, li ser komela kafira xemgîn û mehzûn neba. Yanî wextê ku îmanê te neyênin dev ji ber de. Tu wezîfa xwe bike, wextê ku neanî jî cehnema we ke. Innellezîne amenû, muheqeq wanê ku îman û bawerî anîne. Wellezîne hadû, û ewê ku bûne yehûdî. Wessabiûne, ev sabiîn ew jî firqetekî ji yehûdiya ye. Wennesara û fileh. Ha ev yehûdî û sabiîn û filehê ku men amene billahî, ku îmana wana bi Allah hebe, wel yewmil axirî, û îmana wa bi roja qiyametê hebe, we emile salîhen, û emelê salih kirbin, fela xewfun aleyhim we la hum yehzenûn. Mezê îmanê bi Allah bêne. No no. Îmanê bi Allah bêne. Ev Yehûdî îmana wa bi Allah hebe. Bi Allah û bi pêxemberê ku Allah şandiye. Îmana wa bi Allah hebe û bi Qur'ana ku Allah şandiye. Û emelê salih kibe. Emelê salih çi ye? Gava însan îmanê bi Qur'anê nêne tu emelê salih jê çênabe. Emelê salih ew e ku biya Qur'anê bike. Ha vanê wilo tu tirs li ser wan nîne û xemgîn jî nabin. Leqed muheqeq exezna mîsaqa benî Îsraîl. Me soz û ehd û peymanek ji benî Îsraîliya me girt. Me got hûn ê îmanê bi Allah û Resûlê wî Muhammed hûn ê bênin. Me di Tewratê de hê me ji wan re wilo gotibû. Me di Tewrata benî Îsraîliya de me gotibû hûn ê îmanê Bi Resûlê min ê axirzeman hûn ê bênin. Hûn ê îmanê bi Allah bênin. Wa erselna îleyhim rusûlen. Me gelek resûl ji wan re şiyandin. Kullema caehum resûlun. Çiqa cara ku resûlek ji Îsraîliya re hatibane bîma la tehwa enfusuhum. Resûl ji va Îsraîliya re tiştek gotibane ku ne li hesabê wa bane, ne keyfa wa bane. Wî çi dikirin? Wî li virê ferîqen kezebûhu we ferîqen yeqtulûn. Hinek pêxember li virê diqulibandin û hinek jî dikuştin. Weke Zekeriya û Yehya mesela kuştin. Yanî her cara ku resûlek me ji ba Îsraîliya re şandana û vî resûlî tiştê ne li hesabê wan, tişta ku ne li gorî keyfa û zewqa wan ji wan re bigotana, ya ê gotana tu virra dikê tu ne pêxember î, ya wî wî kuştibana. Arî. Eki gotiya wê beriya gunha got. Bi sêda mezinê Kurdistan meyzêna Kurdistan şerîatçî ne xizmeta kafira re nakin. Na welah ne wê. Ana halê hazir çi dewleteke dinyayê, çi dewleteke dinyayê ku ne di bin kontrola Amerîka de bê nîne. Bilxusus di vê rojhilata navîn de. Û çi grûb û cemaet jî ku hene, grûb, cemaet, örgüt, partî, ew jî hemû di bin kontrola Amerîka û Îsraîlê. Li welatê mislimana, li vî welatê ku dibê Rojhilata Navîn, Orta Doğî, û bilxusûs Ereb em behsa ê xwe dikin, dewlet bin. Orgut bin, cemaet bin, grûb bin, partî bin, kî dibê bila bibê, hemû hevsarê wan, dîroqsonê wan, qumanda wan destê Amerîka û Îsraîlê ye. Belê, tu orguteke dinyayê bê Amerîka nikarê qebza xwe bavêje. Lewra sîlah sîlahê wan e. Amerîka dibazê filan sîlahê bid me ta ê mecbûrî biya wê bikê. Dewlet tu dewletê misliman e tu dewletê Ortadoxî ye sîlahê wan nîn e. Sîlaha nikanî ji xwe re çêkin. Ê sîlahê xwe ji ku dê tênin? Amerîka û Îsraîl dê wan. Amerîka û Îsraîl sîlaha dê vê dewletê jî wê dewletê jî dikê bin emrê xwe de. Û wê orgutê orgutê ku di nav de ne partiyê ku di nav de ne û yê ku bi hev re şer dikin didê wê orgutê jî didê dewletê dazê didê dewletê dazê sîlaha di me te deqene tu bi wê orgutê re şer bikê. Didê orgutê jî Dibêje sîlaha di me ta deqene tu bi dewletê re şer bikî. Bi wî hawayî sîlahê xwe difiroşê dewletê. Dewletê jî dikê bin hevsarê xwe de, bin kontrola xwe de û didê orgutê Ortadoxî, wan orguta jî dikê bin kontrola xwe de. Orgut û partî û dewlet hemû di bin kontrola Amerîka û Îsraîl de ne. Heta ku em ji bin kontrola û Amerîka û Îsraîl ji bin NATOa û em dernekevin, çare nîne. Em ji binê vê zulmê û vê bindestiyê em xilas nabin. Divê ku em hemû bi hev re. Xwe bi benê Xuda. We'tesimû biheblillahi cemî'en. Rebbê alemê ji me re dibêje, hûn hemû bi hev re xwe bi werîsê Xuda, xwe bi benikê Xuda, xwe bi qulpa Xudê yanî bi qanûna Xudê, xwe bi Quranê bigirin û wela teferreqû. Xwe je belawela qut nekin. Je belawela nebin. Çareserî got em biya vê Quranê bikin. Wa ev xilas. Wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.